بنێرن قەت غەریب نەمینن و هەودی درۆژەکە سەرۆکۆمارێ ترکیە ڕەجەب تایب ئەردۆغان لە کۆشکە سەرۆکەتیە لە ئەنقەرێ پێشوازیە فەرماندارێ گشتیە هەسەدێ مەزلوم عەبدی دکە. یعنی من گوتنێک وەرە کرد vêyekê li cihekî binivîsînin dibe ku rojekê ji we re lazim be tiştekî xerîb di siyasetê de tune ye. Li ser rêkeftina di navbera Mazlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şerê de Serokê Tirkiye Erdogan gaveke baş dibîne wêyekê. Yani ew ji rêkeftinê razî ye. Dixwaze bêkê masî ew rêkeftin were cî bi cî kirin û ji hemû xelkê Sûriyê re bibe dibêje. Li ser rêkeftinê Erdogan dîsa behsa biratiya Kurd, Arab û Tirkan kir û tekkezî li ser parastina biratiya wan gelan kir û xwest rê nedin fitne ciyan. We dît axaftina Serokê Tirkiye Erdogan bi temamî ji axaftinên wî yên berê yên tehdîdwarî gelekî cuda ye, diyar e her tişt baş diçe. Kıymetli Filistinli Serokkomarê Tirkiye divê xwarina fitariya ku taybet bû bi Filistîniyan de behsa peymana di navbera Mazlûm Ebdî û Ehmed Şerê de kir. dün varılan mutabakatın Ew rêkeftina ku do hatiye kirin, bêyekê masî cîbicîkirina wê xizmeta ewlehî û aramiya Sûriyê dike. Di temamiya birayên me yên Sûriyeyê ji vê yekê qezenc bikin. Ez her tim dibêjim, wekî Ereb, Kurd û Tirk. Bi qasî ku em biratiya xwe bihêz bikin, em dikarin lîstikan têk bidin û siber roja xwe garantî bikin. Tikaye bila em jê eqlê xwe dernexin ku ji bilî destgirtina hevdû, hembêzkirina hev û rêzgirtina li hestiyarên hev, tireyeke din a rizgariyê nîne. Xwedê me ji her cûre fitne rûbirûbûn û şerê biratiyê dûr bixe ku kêfa emperyalîstan bimebîne. Vê îmzeyê li vû tevgerek li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê daye destpêkirin. Ev xelk li gel aştî û aramiyê ne. Beşek ji siyasetmedaran tevî ku weke pêşhateke erênî dibînin, lê dibêjin lîstikeke nezelale. Serokê CHP piştî civîna grûpa partiya xwe behsa naxwîkiyên xalên peymanê kir û daxwaz kir ku zanyariyên derbarê peymanê de bên piştrazkirin. Dün akşamki bilgi Duh dahat gotin ku de kontrola çavkaniyên petrolê bikeve destê hikûmeta demkî û de hesede beşdarî artêşa Sûriye bibe. Lê bertevkê wan îro gotin ku de hemû çavkaniyên petrolê di destê me da bin û bi ti awayî artêşa hikûmeta navendî ya Sûriyeyê nakeve navçeyên me û em ê navçeyên xwe biparêzin. Her wiha gotin ku ew dê bi awayekî sembolîk li deriyên sînorê alayên Sûriye bilind bikin. Eşit bir biçimde Hevseroka Dem Partiye dibêje ew peyman li Sûriyê ji bo destpêkirina nivîsîna destûreke demokratîk zemînê çê dike. bu anlaşma oldukça önemli bir anlaşmadır. Ev peyman heta ku bibêjî peymaneke giring e. Di serî de maddeyên yekem û sêyemên vê peymanê tikaye hûn ji bihûrgîlî bixwînin. Di wê derê de pênaseya Sûriyeke demokratîk heye ku tê de temamiya wan pêk hate û baweriyan li ser bingeha welatîbûna wekhev, mafên xwe werbigirin û bi azadî wekheftê de bijîn. Roja düşemê fermandarê giştiyê hêzên Sûriyeya Demokratîk Hesedê û Serokkomarê Qonaxa ve Guhêziya Sûriye Ehmed Şerê peymaneke heştxal îmzekirin. Biryare heta dawiya îsal hemû xalên peymanê bên cîbcîkirin. Wezîrê Derveyê Fransa Jean-Noël Barrot biriya telefonê li gel fermandarê giştî Hesedê Mazlûm Ebdî axivî behsa rêkeftina wî û Serokê Sûriyê Ehmed Şerê kir. Barot li ser hesabê xwe li platforma X nivîsand ew pêşwaziyê li rêkeftina li gel Şamê dike. Di vê maf û ewlehiya peymanên Fransa û Kurdin parastî bin û şerê li dijî Daişê jî berdewam bike. Barot dibêje Fransa wê li gel Kurdan bimîne.